باش خوندەکارên هێژا و دەلال و چاوانە ez pêdîm û tev baş bin navê mamoste nazdar e kawerin zarokên hêja û delal em îro dest baneke nû bikin navê waneya me gel û baweriyên derdora me ji xwe zarokên wegu em dizanin gelek gelê cem hene gelek bawerî cem hene hem jî em dizanin got gelek ol cem hene ji xwe zarokên we gel em bêjin gelek gel cem hene û gelê ereb gelê kurd gelê siryan gelê alman gelek gelê cuda şevdû hene vê dê em bêjin baweriyên me ji xwe wegu em dizanin her gelek baweriya wî jiya dî cudatir e baweriyê her gelî ne wek hev e kawerin zarokên hêja û delal em hevdû li dest wana xwe bikin ji xwe zarokên we civak ji pêkhatiyên cuda pêk tê ne civak ji gelek cuda gelek pêkhatiyan pêk tê ji xwe di civakê de netewiyên cuda hene baweriyên cuda jî hene gelek netew hene em bêjin gelek bawerî cem hene ev cudahî dewlemendiya civakê dide nîşan dan ev cudahî cudahiya baweriya cudahiya ol cudahiya gelan li vê dê xwezayê xweş dike hem jî kê em bêjin cîhana me dewlemend dike ji xwe zarokên we heger ev cudahî di nav hevsengiyekê de hev temam bikin dê çi bê ev cudahî vê dê pêşketinekê re çê dike pêşketin çê dibe ji xwe rêş çir vedikê me got rêş pêşketinê re vedikê lê eger ev cudahî bibin sedemên nexweşiyê ji xwe sedem bêjin cudahîn hene dibin sedemên nexweşiyê wê bixwere şer û em bêjin şer pevçûnê bîne dema ev cudehbûna xwe em xweşkayî pê em kar nekin vê cudehbûna xwe em awayek nexweşik nexweşbûn lê binerin wê çi bixwer bîne wê şer û pevçûnê bixwere bîne ji bo wê tu netew ji netewekê din tu bawerî ji baweriyeke din tu ol ji oleke din em vê dê ne baştir e em hemû weke hevin hem jî ne baştir û hem jî ne çêtir e ol bawerî netew gel em hemû weke hevin keskesî çêtir tu neye ji xwe tu netew û bawerî ne pîrozin û hem jî ne xerabin em bêjin ola kurdî pîroz e ne pîroz e û ne xerab e hem jî ola ereb pîroz e ne pîroz e û ne xerab e ji xwe li vê dê zarokên hêja û delal li derdora we çi netew hene an jî çi bawerî hene kî dizane ka li vê dê bi nefşê bersivê dê ka bi nefşê çi dibêje em ê guhdar bikin bi nefşê dibe mamoste cîranekî me ereb heye min li vê dê ereb çi heye gelê ereb heye ji Reqayê hatiye malbateke din jî kê ji ku dêne ji şîşan e ew jî ji serê kaniyê hatine li vê dê zarokên me çi nas kir vê dê gelê ereb li cem hene û hem jî gelê şîşan hene li vê dê slava jî bersivek da kan hevdû nas bikin slava çi bersiv da dibê mamoste cîranekî me Tirkman heye ji em bêjin ji ku dê ji min bicê hatiye hîn cîranên me jî xristyan hene zarokên li vê dê me gelin dî nas kir çi gelin gelê Tirkman û gelê xristyan li vê dê azadjîkê dibêje li gundê me Êzîdî hene zarokên li vê dê jî me nas kir got di cîhanê de li ser wê erdê gelê Êzîdî jî hene li vê dê mamoste çi dibêje dibê li Rojavayê Kurdistanê û li Rojhilatê Sûriyayê netew û bawerî cuda ne cuda hene ne destpêka wanê me şîrove kir me got gelek netew û bawerî li ser wê erdê hene mînak em hevdû nas bikin em hevdû nas bikin gelê Kurd gelê ereb gelê şîşan gelê Tirkman hem jî aşûrî hem Sûriyan û kildan gelek gel il ceme hene ji xwe ev gel em hemû hevdû re jiyan dikin li ser wê erdê cudahî navbera ola me de heye navbera em bêjin baweriyê me de hene ji xwe zarokên em ji bîr nekin got em rêzgirtinekê ji her olekê ji her baweriyekê re bigirin ji xwe zarokên li vê dê ev dewlemendiyeke çê dike çi dewlemendiyekê çê dike ev cudehbûna gelan dewlemendiyekê li ser wê erdê çê dike ji xwe dîsa jî kê em bêjin dîsa di aliyê baweriyan de jî ev dibe çi aliyê baweriyan de dibe dewlemendîk pir mezin
شقو هر تقاس هرمي ماجيكي ام بيجن ببراني بقراني مسلمان بنجي خريستيان وإيزيدي جي ليه هنا نا ام زانن دجيهان دل سروي عردي مسلمان هنا إيزيدي هنا خريستيان هنا ألمان هنا إنجليز هنا قال لك نتو همجي قال لك قل باوري هنا شبو وينا شكر بازاروكا بوانا زاروكا حاضر كرنا شبو دس بوانا كدن بكر دما بوريدا امي بشترا درباسي واني ازيديا بن واني مسلمان يي خريستيان وانا قل امي باوري هفدوره امي دواني خو اي وري امي شروبا بكن زاروكا جما مستخرد بيجن چت بيجن ما مست امي خو حاضر بكن جواني نوره شخو زاروكن هجا ودلا الفيدي ما بهفدور ناسكر السروي عردي چند قال هنا ام تكارن قال ام بهجميرن يان ام دكارن اولو باور يا بهجميرن نازاركنو قال لك قال الجمع هنا قال لك باوري هنا الفيدي دبا ام ريز قرتنا كي جوانرا بقرنا ما قال لك قال اني صار زمان هفالي وازاد بنفشي ليلافجي قال لك قال اني صار زمان امنها بقرين شو قال جمع هبون قال لي كرد قال لي عرب قال لي سوريان ام بيجن قال لي شيشان قال لي كودي تركمان قال لك قال الجمع هنا امي با قالان هر قال لك باوريه كوي هيا هر قال لك اولا كوي هيا دبا مش با قالو اولانرا ريز داربن زاروكنو الفيديو جوانا ما بداوي دبا برسي من خاندنجي تنانا از بهيفي من ببينن كيف خوشي حتى وانا كدن